Û niha jî yewaş yewaş ez ê bixwînim û ji we re şîrove bikim ji bo wîn hîn û hîn peyva Xudan fêm bikin. Ne tenê em vê mesela no bixwînin û erê Mesîh hanokî gotibî û baş bû û em vê peyvna ciyan nekin. Eger em peyvê Xudan ciyan nekin fe ji bo şêr em dixwînin. Wisa ye. Erê pirsa roja şemiyê Destpêkê Firîsî, Firîsî ew partiyeke siyasî ye, dînî ye, peyva Xudan li ser kêfa xwe şîrove dike, şerh dike, tînê xiyan ji milet re. Wan jî tim li dijî Mesîh kar dikir ku Mesîh şaş derxin û nikanîn. Em çêrokê sifteh bixwînin ji hêjmarê yek. Di wê wextê de Îsa rojeke şemiyê di nav dexlan re derbas dibû. Dibe çil videre, dibe Mesîh, Îsa ew şagirtên xwe, şagirtê di Mesîh yanî telemîzê di Mesîh dibe dibe çilvir di nav dexlan re, dexlan re yan em bên yekî erd çandiye ew wê tiştî çandî vê re dibin dexl. Di nav dexlan re derbas dibû, di nav re derbas dibîn. Şagirtên wî birçî bûn, birçî bûn telemîzê di Mesîh û dest pê kirin simbil çinîn. Simbil ew in genim e. Okey genim çinîn çimkê birçî bûn û xwarin. Gava ku Firîsiyan ev yeka dît, Firîsiyan vê yeka dîtin, yallah ku em herinê. Wan ji wî re got, ji Mesîh re gotin, Binêre şagirtên te tiştên ku roja şemiyê nabê dikin. Çimkî roja şemiyê li cem cuha rok pêroz e. Wek em bibên li Sûrê royê înê. Royê înê gider girtîne. Li Almanya roja yekşemê. Çimkî wek royê yekşemê Mesîh ji nav miriya rabû çû ezmana. Wê li me roja yekşemê pêroz e û cem cuha jî Yahûdiya roja şemiyê bû. Yanî xilas royê şemiyê gider girtîne û nameşê wîn ti karî bikin. Dibe wîn vehesayî bin derfe. Hat Google hele ha şagirtê te çûne nav bêxçe û hava genim kirine yekê bixwin. Îsa li wan vegerand û got, Mesîh niha bersiv da, Ma we nexwendiye di şerî yanî qez daxê dibê we we nexwendiyên çêr şerîetê dike. Wê Mûsa doyî cuha doyî Yahûdiya dibê we yanî we tê de nexwendiye ku Dawid çi kir. Dawid Mesîh li ser padşah Dawid diaxife. Dawid him padşah bû û him pêxember bû. Em gelek wî nas dikin. Dibên wî çi kir? Gava ew û yên pê re birçî bûn. Hew jî û ê pê re birçî bûn. Dibê we nexwendî wî çi kiriye? Wî wanê wanê pê re çi kirine? Ew ket mala Xwedê. Wî û yên bi wî re nanê pêşberiyê xwarin. Nanê pêşberiyê xwarin di mala Xwedê de. Wê nana dikirin hundirîkî, qapi ser digirtin heta heftakê.